Beribînerên hêja gevxwarinên di navbera Rusya û welatên Rojavayê de her ku diçe zêdetir dibe û bi gevxwarinê re êdî pêvajo, ango, qonax û herêmên din yên dikeve, çarçoveyê cezeya navbera her du welatan de jî berfirehtir dibe. Li pêşberî vê yekê yek ji navnîşana nû ya cezayên welatên Yekîtiya Ewropayê li pêşberî Rusyayê dixwaze bisepîne û pê Rusya gav bida avêtin jî ew jê herêma Kaliningrad e ku herêma Kaliningrad navnîşana nû ya krîza di navbera Rusya û welatên Yekîtiya Ewropayê de ango Moskov û Brüksel êdî ji bo Kaliningradê dest bi pêvajoyeke nû kirine. Berîbînerên hêja Kaliningrad me got krîza nû ya di navbera her du aliyan de ye ku ev bajarê Kaliningrad dikeve navbera Litwanya û Polonyayê de herêmeke biçûk e ku weke yekemîn parçeya xaka Rusyaya ku di aliyê erdnigariyê de ti girêdaneke xwe bi Rusyayê ve tuneye ev bajar xwedî stratejiyeke mezin ya ji bo vê welatiyan ku ji bo Rusyaya ku heta Rusya li ser bajar dibêje ew ê bi ti awayê nehêle ku ev bajar dibin gevxwarinên cezayên welatên Yekîtiya Ewropayê de tune bibe bifatise ji ber ku di aliyê Moskowê de stratejiyeke zêde ya bajar heye belê hem di aliyê leşkerî û hem jî di aliyê perav de bajar xwedî giringiyeke sereke ji ber ku bajar li ser deryaya Baltîkê ku ew derya Baltîk jî dikare bi rûya Rusyayê ji bo bajarê ango ji bo perava Kaliningradê were şandin. Belê em derbasî wî yekê bibin ku me got Kaliningrad xwedî stratejiyeke sereke ya ji bo Rusyayê ev di nava demên dawiyê de welatên Yekîtiya Ewropayê bi riya cezayan hewl dide ku Rusya di mijara Kaliningradê de tengav bike lê Moskov li hemberî vê yekê dibêje ew ê bi ti awê dest ji vê yekê bernede. Em hûrin li ser rûpîvana xaka Kaliningrad û stratejiya wî ya ji bo Rusyayê bi çi awaya ku heta niha Moskova dixwaze di parastina vî bajar û cezayên li ser bêwate bike. Kaliningrad bi qasî 15,000 kilometre çargoşeya ku her wiha bi qasî 1 milyon Rusî lê cihê xwe digirin ew qas bajareke stratejîk e ji bo Rusyayê heta Rusya kariye çekên nuklerî ji li vê peravê bi cih bike. Li aliyeke din di derya Baltîk ve têgirêdan û ji derya Baltîk jî li Kaliningradê yekser seferên keştiyan ji bo Rusyayê têne kirin. Li aliyeke din dûrahiya di navbera Kaliningrad ku parçeyeke biçûk me got hem dikeve Bakurê Polonya hem jî dikeve Başûr Rojhilatê Litwanyayê jî cihê xwe digire û bi qasî 720 kilometreyan rasterast ji Kaliningrad heta Rusyayê lê di nava demên dawiyê de pirzêrikên serekên ku derketin ew e welatên Yekîtiya Ewropayê bi ferskirina cezayên ku hatine ragihandin re êdî gihandina tiştan biriya bejahiya ji bo vê peravê asteng dikin û ev yek jî Rusya heta radeyekê dixe nava tengaviyê bi taybetî di nava demên dawiyê de Litwanyayê bi awayeke eşkerê ragihand ku ew ê rêne de cezayên ku di çarçoveya lîderên welatên Yekîtiyan Ewropayê de li ser Rusyayê ferz kirin berhem ji nava xaka Rusyayê rasterast ji bo Kaliningradê biçe. Li aliyeke din yek stratejiya sereke ya Kaliningrad ew bû ku heta şerê cîhanê yê duyemîn 1945 bi têkçoyîna Almanya û Japonyayê re ev herêm weke parçeyek xaka Almanya dihate dîtin lê piştî şerê cîhanê yê duyemîn êdî Rusya ev herêm kontrol kir û niha jî yek ji benderên sereke yên Rusyayê ji ber ku li xaka Rusyayê xakeke sermaye qeşayî ye lê li Kaliningradê peravên Kaliningradê yekem bendere ku ti demsaleke qeşa lê nabe ji ber vê yekê xwedî stratejiyeke ya ji bo Rusyayê. Belê em derbasî qonaxeke din bibin ango yek ji stratejiyê dinên serekên herêmê bibin lê ew jî ew e ku welatên Yekîtiya Ewropayê li Kaliningradê ji xwe re weke rêya herî bihêsiya ku dikare pê zextê li Rusyayê bike ji bo vê yekê Yekîtiya Ewropayê di nava demên dawiyê de cezayên ku di çarçoveya tengavkirina Rusyayê de dane kirin hîna berferehtir kiriye ji bo vê yekê di veguhestina gelek pêdivistiyan de ji bo herêmê dane qedexe kirin li hemberî vê yekê rêveberiya Moskowayê jî bi awayeke eşkere dibêje wê pêkanîna cezayên li ser Kaliningradê bi awayeke hêsan derbas nebe gefên tuj dixwe li hemberî vê yekê dewletên Yekbûn Amerîkayê jî bersiv dide û dibêje
êrişa ke Rûsyayê li hemberî welateke NATOyê tê wateya êrişa li dijî tevahiya NATOyê ango xala pênc emîn ya madeya hevpeymanaya NATOyê de ciyê xwe digire û dibêje êrişek li dijî NATOyê li hemberî hemû NATOyê weke tê dîtin nihaya diyar ew ku Kaliningrad ya ku herîmeke biçûk ya ku dikeve nava xaka parzemîna Avrupa lê parça xaka Rûsyayê ye li paşeroşa wê de alûziyeke sereke û zêde dide xuyakirin çarûnûsa vê herêmê wê bi zext û êdî pêkanîna cezayên nû yên Awropayê re bi çi awayî bibe ev yek wê ji tevgera Rûsyaya di êrişa li ser Ukraynayê de hîn bi awayeke zelaltir xuya bike em jara Kaliningradê li vir bihêlin û derbasî